Li Almanya bûm, hûn dizanin berî ku ez berî çend rojan yan jî serwan xortekî ji Kobanê ez çûm min dît dikanek vekiriye. Ew bi xwe di dema êrişa DAIŞ'ê de ku çûbû ser bajarê Kobanê koçberî vê derê Başûrê Kurdistanê bûbû. Li Silêmaniyê kar kiribû, piştre hatibû vê derê Hewlêrê kar kiribû. Lê piştre jî koçber bûbû, berê xwe dabû Almanya. Niha li bajarê Bad Gudisbêrg ku nêzîkî bajarê Bonê ye cihekî şîraniyê vekiriye. Sê kes li cem wî kar dikin. Ez çûm min dît bi rastî camêrî tiştekî baş rêk û pêk hazir kiriye. Dema ku ez bi ziyaret çûbûme wê derê min dît cihê wî gelekî paqij bû, xwarina wî jî xweş bû, gelek mişteriyên wî jî hebûn. Min got madam ez hatime vir çima ez asleyfekê çênekim. Dîsa min Weke her carê telefona xwe û mîkrofonên xwe derxistin û min aslayfek pê re çêkir û dema ez hatim di teyarê de jî min montaj kir li vê derê min ji we re hazir kir û anî ser ekranê lê temaşe bikin. Navê min Serwan e, ez xelkê Kobanê me. Ez 2015 de koçber bûm. Ez çûme Hewlêrê. Piştî Hewlêrê bînî vî xelkî em bi riya qaçaxê ez hatime Almanya. Almanya jî ez 8 sal li Almanya me. Teva vî karî jî em li li Kobanê hobûm û sê sala jî min li Silêmanî kar dikir li Kurdistana Iraqê û min nexwest ez cem xelkê jî kar bikim. Ez hatim min bû sê mehne va min helal ve dere vekirî li bajarê Bonê. Enwanê me jî Bad Gudisberg e, Einchenplatz-Straße 13. Ez mebûm ez Kobanê me hosteyê Şîranê me. Yine witiye me nar Almanya ne. Em niha mebrûmê çê dikine. Gotinek em hê bola miletê Kobanê kaş kim. Li Kobanê hosteyê yekemîn Şîranî birayê min bû, Farûq bû. Rehma Xwedê lê bê şehîd ket. Di me sineat ji wî re kir. Ez xwe 22 sal ne vî karî dikime. Ez ji birayê xwe hobûm. Anha. Nam fıstık ot gini ki. O hable mebrum ye. Va awanî derdikeve. Tuwalet sor dikin jî qut dibe, dibe qita. Navê min Farûq e. Ez ji Kobanê me, temenê min 23 sal e. Ez li Almanya dimînim, ez û birayê xwe em bi hev re kar dikin û ev karê me vaya werbat bi qişta ye. Ortê wê de qeymax tê de ye. Qeymax e. Ev sîgar e, ev milokiyê ye. Zibûnê me teban ji şîraniya me her tiştî hez dikin. Lê tiştê ku sibê meselen tê xwarin wek helawtê çibine, wek şebiyatê germ nû ji firnê derkeve, wek kinafê ku nû ji firnê derkeve. Navê min jî Hisên e, ez ji Efrînê me, ji navçeya Recû gundê Çençerya. Ev bû 8 salê min e li Almanya me. Ez û birayê Serwan ew jî ji Kobanê em biran em bi hev re kar dikin tev li şîraniyê de. Ez spasiya qenata Rûdaw jî dikim hatiye ba me. Zerdeşt derhênerê min eciband. Madam Zerdeşt eciband wê demê ev raport baş derket. Ciwan bû Niyaz. Niyaz jî ji montajê baş fêm dike li ser otoyê kuyê kar dikir. Xweş bû. Rastî. Taybet bû. Belê êdî ez ê xatir bixwazim mala we ava we temaşe kir lê ji bîr nekin roja şemiyê saet heft careke din birim. Ne li vir bim jî li ku dibin bibin bila çavên we her demê li ser ekranên Rûdawê bin û xatirê we.